Vê êvarê ji min netirse. Çavên min ji bo dîtina henarikên te yên şermîn, destên min ji bo guvaştina destên te yên narîn, helbestên min ji bo pesinandina rondikên te, giyanê min ji bo parastina xewnên te. Û bîranînên min jî ji bo ronîkirina zindanên te dijîn, ji min netirse. Di ala te ya birîndar de rengekî birîndar im, nayêm dîtin. Li ser devên sînorên te pasvanekî kuştî, şervanekî evîndar im, ji bo te dijîm lê bi tenê ji te bêpar im. Vê sibehê li ber dergehên te yên girtî, di dojeha stranên te yên reş girêdayî de, di xerecira navên te yên qedexe û kuştî de, di nav pêlên aziryayî yên dilê te de, di çirûskên giyankuj ên bêrîkirina te de, di neynikên reş ên bindestiya te de, Li zaroktiya xwe digerim. Digel ku dizanim ez dê di nav destên te de bimirim. Lê dîsa jî li dilovaniya goristanên te ve digerim. Vê sibehê xewnên xwe li pey hev rêz dikim. Sînga xwe li pêşberî hilatina te ve dikim. Tîrên ronahiya te bi hibra xwînê hembêz dikim. Lêvên te bi pinpinîkên helbestekê dixemilînim. Karwanên evîna te di qublenameya çavên te de dilerizînim. Tu şewata zimanê min î, tu bendemana ji kevir î, tu neviya demsalên agir î, tu sertac û naveroka êşa giyanê min î. Vê sibehê tu Qamişloka min î, tu Hewlêra min î, tu Mihabad û Ameda min î, tu Zemzem û Kemenda min î, tu ayet û penda min î, di çavên min de tu neynûk î, sirûda min î zêrîn çûk î. Vê sibehê tu gernameya jiyana min î. Tu pasvana xewna min î. Girtîgehî hem sêdarî hem wateya mana min î. Vê sibehê pirtûka çavên te vedikim, bi tîrêjên rojê dişewitim. Pirtûka dilê te vedikim, di sirûdên êşê de diperpitim. Pirtûka hişê te vedikim. Bi kêrên bêrîkirinê birîndar dibim. Vê sibehê dixwazim çavên min birijin da ku pirtûkên bindestiya te nebînim.